Nêvê min ê bona min dike Hereglê ew bi xişmon. Nêvê min ê ê Dorxe zonê Ehmed Hac Hemo. Ez li Reqê bûm. Jiyana me Reqê zonê ez mezin bûm. Hetanî sefî pênciyan zonê min xwend. Maleke welatparêz bû ji kevin de. Malbata min û eşîra me zanî ez ê Elaglî me. Ji merê min zanî Gîl Şêx Şopiyê ne zanî pismamê min e ew. Hem bajêr de xwedî bûn. Ê li vir kê zanî zoti kar û xebat zanî li vir çêbû. Me kar û xebat bi hevalan re dest pê kir di Sewrê de. Hevalê Hemze bû, hevalê Dora bû, Hesen Koçer e navê wî xwe Reqê. Hevala Şîlan bû. Û heval ne wekî din pir hebûn, zanî Baz bû, karkir bû, şehîd kete waya li Efrînê. Taban rejîma li ber kê pir siledar bû, qewim bû. Me dişopandin. Hetanî ku wext temam bû me kar dikir. Bedî wî hawî îdan qerar bestand. Taban hevalên min e Kobanî zanî pir in gelek in jî. Bi min re hevalê Şêx Elî bû. Hevalê Ebû Elî Mitêlo bû. Mistefayê Bodîn bû. Gelek heval in pir in. Nêne gotin yanî pir in yanî. Me kar li vê kê kir hevalê Cimo bû. Hevalne dîn jî zanî hîn pir in. Me dest xebatê kir nozdehî tîrmeyê. Me li merkez seqafê em dûrî bûne 400 îsan. Ji xortê Kobanî gişkî. Em hate hizbê me ew kir. Qismek çû zanî em li eskerî dorpêç kir. Hinek şebîbê. Zoti emniyat zanî cewî qublî firnê. Me wir jî dorpêç kir. Em ne cewî bû. Û bi rojî zote me çû siyasî û em dewlê û berê me gihê warê dorpêç kir me bi roj zanî. Ehzabên me dîn jî zanî xwe radikişandin ku li wan axîne ne bikin me nehiştin. Me got em ne îsan ne wenî ne. Em îsan ne kurd in zanî em direhm in. Exlaqê me wana nabe yek. Wana exlaqê wana seledar e. Em îsan ne zanî ji bo heqî, ji bo îsanlixî ev vî karî dikin. Di asayîşê de me çêkir. Badê hikûmat me ew kir. Taban sirriyet hebû berê me asayîş zanî ser rê Heleb navendeke me hebû sirrî bû me kar dikir. Badî wî hawî îdan ku hikûmat ew bû me îdan çû Reco zanî me mexfer çêkir. Em dor de dewam kir nêv mileta de hikûmat nema. Paşê em çûne mexferê û me dor Kobanî zanî haciz in ku çine gî me çêkir. Hevalê Kendal bû ji Kobanî bû qadro bû. Me kar bi hev de re dikir. Û heval ne wekî din jî me re hebû di asayîşê de zanî kar dikirin. Fewazê Hêmo bû. Jiyanek şehîd jî bûn devî wî qopî me re. Hêjû bû. Ê me şehîd ketî zonî şerê Kobanî de ji Eynbetê bû. Hevalê me bû ew jî zonî kar dikir me re. Ma ava kir zonî Me ji vî miletî re xizmeta vî miletî dikir. Zimanê me yê kurmancî. Dayran de qedexe bû. Yanî te bi zimanê erebî zanî şiwir dikir. Lev û tevgerê me jî tu bîn tu dibêjî pir çetin bû zehmet bû. Heval gelek li ber kê jî hatine girtin, birine hepsan. Pir tişt zilm li me bû. Heyatê me zanî em rabûn gî zilmê de bû. Ez xwe nêv ereban de xwedî bûm. Xwendina xwe min terika manê vî zimanê xwe. Zimanê kurdî. Me heyata xwe berdewam kir. Bextê wî awayî em hatine welatî xwe. Zimanekî ku Xwedê dayî sên ê muqabilî te qebûl nake. Xwedê wî jî xulq kiriye min jî xulq kiriye. Qebûl nedikin. Min tişt ne ber hevalan re digot. Min digot vana cinsî însan qey cem vana tune ez nê vana de xwedî bûm. Ez mezin bûm. Heval got ya we tu pir pê tiştan dikevî. Însan tiştî çûk nebîne yê mezin jî nagê kê. Yanî hebûna me tune bû. Kok. Yanî me şirîtek wê çaxê di heyata xwe de me dibîst, me bi dizî dibîst. Me nikobû zonê aşkera bikira. Diya min rehmetî digot, digot yawrim dîwar guhê xwe hene. Me digot çito bi dîwar guhê xwe hene. Heqet werga bû zonê, rastî werga bû. Pir îşek ji wan dî. Ez hatim welatê xwe ez pir kêfxweş bûm. Miletê min e, pismamê min e, meriyê min e. Em bajêr zot hatin îş bûn. Meriyê min e li gundê Şêxşopê ne. Me li wir berdewam kir heyatê xwe. Lê hikûmeteke siledar bû. Tu bixwazî nexwazî heqet waye zanî. Ku wê çaxê zanî me dest şoreşê kir. Em em di rehm bûn. Îsanlixa me, tiştî me. Me vana re digot, bi emniyetê re me digot exlaqî me em rast bindest man û zilmê û zorê, me got em bînê wan nakin. Ku hûn bûna wê me wan dakirana wan. Bes em wî karî nakin. Em ne aşiqê xûnê ne û kuştinê îsên û Zotir badê wî hûy me gî top kirin teslîm mezonî Eyn Îsê kirin. Lîwayekî li wêr kê bû me gî emniyet çû teslîma wir kirin. Û me dest zanî bînî gudî asayîşê û tişt newanî zanî haciz in endamê me. Me gî ew kirin. Taban asayîşê dixwaze însanî zanebûn, xwendin. Ez bi xwe na xwendinê nizanim. Min gî ji xwe bîr kir. Û me berdewam kir ser vê halê heyatê medenî. Em ketine heyatê eskerî. Asayîş paşê min bedî şên kir, ew kir. Me çêkir ez û hevalan. Em çûne YPK'ê. Holê YPK'ê zanî me berdewam kir em diçûn perwerdê tiştan me nêv hev dida ew dikir. Îmkanê me zeîf bûn. Yanî sîleh tune nebûn. Hevalên min bawer bike bi çiyan derdiketin seriyan. Tolê Î çiftek cem heye, î tiştekî wenî ew sivik cem heye. Me kar dikir pî xwe diparast vî tiştî. Wan paşê zonî hevala me li vêrkê pir ber. Sinûrî Kobanê em Hîsarê de bûn. Yanî keskoyê me, tiştî me berneda. Însan hebû zonî ereb bû. Wî me re pir doyî standî. Rûkê me ti zilm li wana nekir. Me tiştek li wana ew nekir. Yanî bînî biran em hiştibûn dor me. Bi şiklî xwe dikire xeterî ji me re keskayî mokîna dadanîn. Erê eyn perê xwe ew dikirin dadanîn nisbake pir kêm yanî pere ji me distandin. Ticar dikirîn li wêrkê sey pî milet debara xwe bibe. Em ketine îdan merhelê eskerî de. Em îdan dor Kobanê bû çember em îdan biparêzin. Êdî vê zonê dor Kobanê îdan li me dorpêç bû me em yexekê bû. Zonê badê yexekê zonê îdan em endama çê dikine ku sebî haziretî îdan dor Kobanê em em xwe biparêzin. Wê çaxê cêş hur bû. Cêş cêş hur ê dibe dev ji nîzame berre da li li me teqile bû. Di wî şeklî de me endamê xwe çêkirin perwerde kirin zonî em gî perwerdê de zonî em ew dikir ser sîlehan taban me ew dikir xweziretê xwe dikir ku manê em miletî xwe biparêzin û di wî ewî de me xweziretê xwe çêkir dizmiş. Badî yexekê îdan zonî erebê me tune bû tiştekî me tune bû yanî sîlehek hebû. Tew çifteke eweke û paşê me YPK'ê zonî îdan ew kir. Me elan kir. YPC û YPK zonî. Me navendeke xwe ew kir em tê de navendî zîraetê û ê hizbê cî hizbê berê kevin ê nîzamê rejîmê me ew kir. Ozo tê şer dor me çêdibû em ketnêkê û li wir kê wa tişta zonî me xwe da parast miletî xwe zonî wî şiklî ku dihatine ser me me vedigerandin. Ozo tê em çûne şerê Tilebiyet. Hevalên me li wir kê ew bûn ketnêkê ketine şer me qaze mîş kir. Hevalên me vegerana Kendalê li wir kê bûn. Hevalên me li wir kê zanî gelek heval me re hebûn jî hevalê Şehîn bû ew şehîd ket. Ê hevala Viyan bû Kendalê. Hevalekî Meydîn hebû ew jî zonî Kodro bû ew jî şehîd ket şerê Kendalê. Nêv hevalê Restem bû zonî. Di wî şiklî de Efrîn em ew dikine îdan li wir jî ya pekê çêbû erê no. Ez taban hevala dişandim em diçûn kar hebû. Em çûne wêr kêzanî ma cî xwe cî ku me ew dikir tişt bûn erê no bû me diganda wêrkê ez du caran çûm. Zote cara sisiyan zote ê Şêx Mexsûd û Eşrefî şer bû. Hevala me ew kir ku ku gerek te herî Heleb Şêx Mexsûd Eşrefî. Em çûne Şêx Mexsûd. Ez meh nîvekê li wir kêm min karê xwe berdewam kir. Hevalê Yûsif û taban ser me bû. Hevalê Mistefa bû. Me çû li wir ke me nîvekê karê xwe em tê de zanî neresibiyan em serketin ketin zanî me karê xwe anî cî 100% em hatine Kobanê. Wa li Kobanê zate ez sê çar ya mam şerê Til Ebyad vebû. Ez sibe bûm. Ez hatime navendê got here kantonê. Ez hatime kantonê zonî hevalên me li ber kê got tu li kurî were qovî me got şer cida vebû heval êvaran tu zonî çûn. Min grûpa xwe rakir makînê em gihandine Cirin. Li Cirin zonî hevalê Azad wita an ê kantonê Azadê Reş me vê re digot. Em şandin. Zotin me li wir kê zonî li wir kê mehekê mam. Şer. Hevalê me dorpêçê bûn. Sîlehê me giran tune bûn. Rabû sîlehê ê cêş hur ê tewhîd bû. Şêrka bi dest wana girt li Xerab Eşkê hevalê Elî bû. Anî ji me re. Sê hevalî çemberê de bû jî birîndar bûn hinek heval me xelas kirin. Em hatine Kendalê de. Û li Kendalê zatê cemaetê Ebû Îsa bû û ê Cebel Nesra bû. Êrişa me kirin. Got di babê me niha li ber kendê Arînê ewana ê wana ne. Me dest wana wê çaxê girt. Zanî cîranekî me hê navendê teswîrê dişixulê. Bîsfîng hevalê me ew bû birîndar bû bû hiştibû. Ya kovîdekî lê neket ohdîn lê ket. Em dirûn xwe di ser pê gînin. Zotil di bavê xist zonî zincîr ew bû war pê ket. Û di wê merhelê de paşê gîn sîha bûn me binê re gor Hiso berra do, Sûsik berra do, Tilferindir berra do em hatine Kendalê. Zotil Kendalê zotil li wir jî şer vebû. Êrişa me kir Cebel Nesra wê ya bi Îsa wişte. Em serketin bûn. Wan vegeriyan cevan dor Kobanê yanî li Gîderê şer bû dor me. Dev jî nîzamê berre dan li ser me teqle bûn. Umdê wana ku Kurd zonî di bin destî xwe kin. Kurdî hêza xwe hebû, baweriya xwe hebû, îmanê xwe hebû. Miletê xwe bawerî dikir, miletê xwe jî Ti caran zilm got em qebûl nakin. Em mirinê qebûl dikin zilmê dan em gerek rakin. Û li Sewam an zote zanî şerekî pirî mezin bû. Çete hatine me, du ma dizana me. Dor dor kobanî dorpêç bû, DAIŞ bû. Û zote DAIŞ ku wê çaxê Mûsil ma Mûsil sîleh anîn êrişe me kirin. Te zanî ji mefreqê de em paş de vedigirin. Sîlehê me, îmkanê me pir zeîf bû. Ê bes îrada me hebû. Û tiştekî hovane hatine ser me. Em vegeriyan hêda hêda hevala digot vegere. Hetanê Îdiqê. Li Îdiqê zota hevalan zota em li wir kê bû wê şevê. Li wê şevê jî zonî di baba û erê na êrişe me kirin. Hevalên me gelek birîndar bû, şehîd bûn. Berxwedaneke pir mezin kirin. Lê îmkaniyên me ew derfeta tune bû. Heta ku ketine Kobanê. Di Kobanê de te me wana re şer dikir ti halifîn tune bû. Tiştek tune bû. Û paşê îdan zanîn ti halif ra hatin gihîştine îdan bînê gotî xetê sifir. Xetê sifir îdan zanî devî qêpe keracê sînae li vê hêlê derbas kirin ketine vê ewê. Her çar hêliyan êrişe me dikirin. Hê vê hêlê ji me re vekirin ku sebî em birivin. Em ti caran narivin. Hema em kê zanî ku da herne, ku da berî xwe bi ku da kin. Yanî hebûn û tunebûn ez zanî. Gelek xortên me şehîd ketin, birîndar bûn, seqet bûn. Me pir berxwe da. Hetanî devî qêpe em li devî qêpe bû cido bû yek rehmetî ew şehîd bû. Yanî min re bû. Ehmedê Pîrê zanî hebû. Gelek heval hebûn devî qêpe. A kantona me jî zanî Mislim zanî ew jî hebû. Em devî qêpe de zanî ma. Disa êrişa me dikir her cihetê de em hêdayê de zanî. Makîne hat xwe me de carekê ji qopî Tirkî. Qopî Tirkî hat xwe teqand. Fikra wana be ku zexîreyên me tiştî me gîl vê hêlê ku bifecirîn. Wana rê şaş kir. Zotê Nebûşî Hesenê merûf e Kobanê de li wêrkê makîna kat disa mezin bû. Xwe teqand hindî keracê. Zotê wa hêlana gî tevevde ew kire li weşan. Hî dibê ez qêpir e, di îmkanî tune. Di îmkanî vêrkê qêpir re di caran hat xwe teqandin. Lê îroda me zanî hevalên me pir şehîd ketin jî di wê teqandinê û birîndar jî bûn. Xwe di wî karî de zanî tehaluf ku wê çaxê rabûyî de teyarê xwe yên eleqetê me bi tehaluf re tune bû. Dî şebekî vixwe sîlehê sivik îrada xwe ye û vana hovane ne. Yanî însanekî xwe xwe hîzam li xwe ke xwe biteqîne were te. Yanî pirî hovane bû. Me giya re zanî şer kir bes vana pir perwerdekirî bûn zanî. Û di wî şiklî de zanî me şer berdewam kir. Gelek xortên me û keçên me zanî şehîd ketin, birîndar bûn. Me êdî divê zanî di vir şer de mesela tu dibî lûstîk. Lûstîka me erê xelkê me ê Kurdistanê Bakur ji me re dişandin. Sîlehê me jî zoti Rûsî ne, BKS ne, bîsfîng in. Zanî sîlehê me yê ku giran yek doşka me hebûn. Yanî û di wî karî de divê ser şuştin û veştin yanî ez dibêm bi xwe min şexsî xwe min mehekê xwe neşuşt. Ê di min re derbas bû. Hevalê me zanî pir ber me şehîd ketin îşigê me giran bû. Yanî em hêlekê em hêlekê bînê gotiye em biqeherin li hêlekê bigirîn li hêlekê zanî em ava bikin yanî tev li hev bûbûn. Tiştî di qofî me de pir êşik e zanî. Gelek xort zanî me re şehîd bûn, keçik şehîd bûn. Mişkelê ye zanî. Temamî dan bînê gotî em vê re hatin. Yanî gel hat li vê lê şehîd ket ew Ebû Leyla. Ebû Leyla zanî devî qêpe de birîndar bû me re. Yanî Şemse Şîmal bû wê çaxê. Yanî jî çendek vê re man. Şerî giran bû. Hevalê xwe yê dîn zanî ê min min jî erê na çûne Tirkî. Wî mêrkî jî got, got î min re dimine ez kê li vir bimirime ez ji vir dernakevim. Hevalê wî jî Jê kurd bûn, jê ereb bûn, got em jî bi te re dimirin, xûnê me jî te ne sortir e. Ebû Leyla li vêr kêşte birîndar bû, birine bakurê me yê Kurdistanê, zanî li wan alece bû, paşê hat. Zoteyê me ku bedî ew bû îşige pire giran bû ji hera wî de. Yanî dikê bêjî kê çi ew bibêjî zanî. Wanî berdewam kir heyata me zanî êşik û te'b û êmeg û zanî û îsanî birîndar û îsanî şehîd bî zanî yanî em tev li hev bûn îsan nizanî kê bigirî nizanî kê sevî welatî xwe ava bike yanî mişkile mezin bû ji taqetê qovîstên derket herbeke pire mezin bû. Ji xwe re na em bînî got tiştek tune. Însan dibêje bes êşekê xwe pir e pir bû. Îşte zanî dayik zanî bînî gotî dayikê me Kobanê zanî camê Hecî Reşîd de xwarin çêdikirin. Ez jî gelek nas dikim zanî cîranê min bûn jî zanî. Haretê min in zanî. Xwarin çêdikirin şervan re rew dike ber me bû. Ay dibê hevalê me ê YPC me re şer dikirin ê dibê zilxit jî dikirin. Digot va gil û gemarana hûn çi hesaba ji wana dikin. Wan çeqel û rovî ne û zilxit dikirin. Yanî moralekî pirî mezin û pirî qewin em dibûn. Helkî ew dibûn em qewin dibûn. Yanî me ji wana behsî moral digirt. Em helkî din zêde dibûn zonî bi qewetê. Yanî bo kora zonî me re wanî yanî derbas bû. Ê însan ke bibêje pir e. Leno xelas nabe talê xwe. Tiştekî pirî giran e zonî. Ê dibe merhale de bo ciyana li dor Kobanê zonî me gîderê şer kir. Bes şerê mezin li Vêrkê çêbû. Li Vêrkê pir çêbû şer. Leno ji vê hêlê de û ji Miştenûr de hevalê viyan min bi xwe yanî Yanî şehîd ket zonî û çaxa em miştenûr bûn. Zonî em hatine cem xwestin ku qewet gerege. Hevalê Mehmûd bû, hevalê Simo bû, Simo Hemkero taban. Em hatin kurê xwe bû. Em gî hatin qewet sebî li wê dike Orînê. Orînê bi xwe her yek çentak da me weyî zorê mektebê. Tê de erî da me hevaleke heta zanî yeke dîne qelewa esmer jî vêra bû. Ê min mexzenê min çar bûn. Min got hevalê wela mexzenê min zanî yek Rûsî dê sisê têre min nakin. Rakirin 120 fişang dane me got hevalê îmkaniyê me vaye. Ma hebe em ji we re texsîr nakin. Çentak da me çar serdîne têdan tonin û serdînin, şekirin, piskewîtin. Ê zanî du şûşe av bûn wey çûçek zanî dane me. Esas em li Miştenûr li wê derke DAIŞ tê. Robû heval ne hate xwe gihande me got herin wan îstiqbal bikin cî çetan nas nakin, Kobanî nas nakin hûn her wana naskirin bidin. Em çûne hêla misteşfê. Me cî heta sibe de em wana re li verkê roketin. Me bi rû wana fehm kirin da verkê çete ne, vir çete ne, vir çete ne DAIŞ e. Û bi wî şeklî zonî me ew kir û em pêş de çûn. A cîranê min min re şehîd ket Şehîd Soro. Eslê xwe ji Minazê ye. Zewicî bû. Sê zarê xwe yê çûçik hebûn. Ewa min re şehîd ket. Ji Efrînê zonî li Cisrê Qereqozî cî mecbelê. Zexîre vê re nema, qombele ew kir xwe teqand. Yanî yanî hevalê me gî gî şêr bû. Xwe teslîm nekir dest çetan da xwe bana da teqand. Hevalê me wekî din jî birîndar pir bûn. Şîlan me re birîndar bû li Botanê. Em li Wêrkê bûn. Li Wêrkê çete çûbûne nimê û badî rabûn hatin li wana bînê Kunomozê der bûn. Hevalê Şêx Elî bû. Hevalê Fethî Xeylkinik bû. Hevalê Soro bû û hevalê jin zanî bana rabûn. Hevalê xwe bernedan. Li wana der bûn. Hevalê Şîlan di piyan de lê ket. Pî xwe heta nayê seqete jî zonî wergo. Û me wa kara kir berdewam kir îda DAIŞ pêş me diriviya îdan. Îdan em rapê wana dikirin. Ê seferê berî hatin hineke bi emre mezin bûn, hineke orte bûn, hineke ciwan bûn. Ê çep jî hatin me ji Kurdistana Bakur jî wana jî kar me re kir, şer dikir, qala Kobanî dikirin. Digot em koça nefîr bû ku em hatin Kobanî. Ê şerî zonî ew bû pirs dikirin vir kure vir ne kure yanî ew dikirin ê min dî. Û tê de gelek jî li verkê şehîd jî ketin. He jî man zonî. Badî şerê Kobanê ku qediyan got em kê vegerine Bakur re zonî Kurdistana Bakur. Ê jî hinek çûn, jî hinek man di vê merhelê de. Hevalê me çep zonî yekî tirkî şor dikir, kurdî nizanbû, erebî jî nizanbû. Me pê mesxere dikir şehîd jî ket rehma Xweda lê bê jî wî cennet bê û şehîdan gişkî jî. Min digot tu tirkî me û bike ez jî kurmancî te û bikim. Rast e min va siwala jê kir. Ku va însana got manê ku va zilma va zora zanî ez hatim. Ti caran em naxwazin zanî Kobanî kela berxwedanê ye zanî. Got em manê vî tiştî hatin zanî em zilmê qebûl nakin. Taban yekî Îranî ew jî vê rabû tirkî zanibû. Tercîman ji min re dikir û ji wî re jî dikir. Va gotina dikir. Digot ez ê li vê rikê ku ez şehîd bibim ez ê ney poşman im. Digot ez ti caran zanî zilmê û zorê li kurdan ez qebûl nakim. Ala ê kijên însanî bê. Qebûl nedikirin wa însana çepê tirk bû. Û şehîd jî ket. Li ber kê komî şehîd ket. Zanî. Û di vî şiklî de zanî pir e. Însan bibêje zanî talê yanî şoreşê nê zanî. Şev sira zivistanê bû. Zehmetiyê ku pir hebû. Roketinê me roketina pisikê bû. Em vê bêjin. Erê ku çavê me qurç bû me pê çavê xwe nerm dikir lê mijî me jî vekirî bû. Tema dijminekî zanî kêrkê zeîf bû bibîne wê te û hevala şehîd bixîne. Xwarinê me jî zote zonî na tiştekî bêjim ne qovî. Me duh hev rûyê careke tenê dixwar. Careke tenê hewesê me li xwarinê tune bû. Li çoyê hebû, ji xwe re hebû. Me vedixwar rixme şer zonî. Şar an zonî me diparast kîjan em bî ciyokî hesas bê. Em zanî dijmin tê re derbas bê. Yanî dijminekî pirî xedar bû. Bi zanebûn dihat. Ekserî şer zanî ku şev dişkest. Wexteke şevê ku raketine îdan dide serî sên, di wa fersendê de zanî êrişe te dikir. Tu di wê di wî tiştî de tu li wê çaxê nehişar bî, wê te şehîd bixînî. Îmkanî ku vê re dihat, Bîksê vê rabû, Rûsî vê rabû. Çentokî li piştê yanî ku diriyam te re şer bike zexîrê xwe naxwe de. Teva qumbilê xwe. Ê herêkî du mîtronî dirêj bû. Werga zanî gî ecnebî bû. Jê fehm nedibû nê qere pirê berdire şor dikirin ecê ecnebî bû zanî ekserî xwe. û bi vî şekilî de zanî me xwe diparast. Zivistanê zote nizane serma ye, baran e, tişt e. Hevalên dinêrî herisî girtî betanî çedikire zanî ser xwe û ê rûniştî bû zanî di vî karî de. Ê karekî pirî zehmet bû. Lê em kê xweş in ku hine Kobanî em hêda hêda vedigerîne. Em diwarin. Hetanî zanî hevalê me jî pir birîndar bû, şehîd ket şer e. Gî hêja bûn. Ew hevalê me keçik yanî gî şêr bûn. Me moral ji wan digirt, bi zilxitan. Wellahî pir şer dikirin. Ê dî zanê. Ema ji dûr de tu bê hevalê keçik zanî yanî yanî bîrî porsiyekî zeîf e na na war. Walla hebû ji xort bîtir qewetlî bû zonî û şer dikir wek şêran. Me moralê dan ji wan digirt. Digot va çeqel û rûvî ne lêxin. Wan gê çi tu zonî axa me bibin. Bî sûc bî sebeb zonî êrişa me dikin zonî kê me tune bûn kirin. Û di wî şiklî de berdewam e û wa sûreta jî pire kevn e. Hevalên min in. Wa wê çawa cerîden nî çêbî em cebhê têne. Cebhê Çorixlê û Beyatê û Hêlê. Vaya va xorta Ebu Elî ye. Ebu Elî Mitêlo. Va Hemed e. Hemedê Mitêlo ew jî. Vaya ez im. Vaya Mistefayê Bodîn e. Va hevalê Şêx Elî ye. Yanî heval nemê din jî hene. Remî Ezîz bû. Ew jî paşê yê zanî. Paş Ebu Elî ye. Sûretî wî nigî wî dixewîne zanî. Hevalên me wekî din jî hebûn zanî. Me re li paşê ne zanî. Wayê zikra cem me mayî îsbatê me waya ye. Ana zatê me tune. Ku dibê hevalê bi xişman Kobanê gelek min nas dikin ku min çi kar kirî nekirî. Gelek hevalên me hebûn ku dikê biçe xetê pêşiyê digot ez herme tu li paş min be li pêş te bim. Ew hevalên me YPC ewana jî werga bûn. Em bi hevdu re diçûn cebeyên me ser me digirt. Taban zonî nuqte ne hene tu nê rêz in. Em bî pênce mîtroyî me va hêla girtî. Hevalê Mêrdîn li vê hêlê pênce mîtro girtî. Xwarin me bi hevdu re dixwar. Taban zonî ku em li cebê ne me bînê gotî parastin dikir. Dihatin zonî ser mewsiyan her yek porê wî ew dikirin didanekê em nikarin rûnin em sekinandî em dijmin dişopîne dijmin eno dijminekî xedar e û wî şiklî ku wê çaxê zanî em dihatine vîsîkirinê taban î fera dişuşt meselen zanî î xwarin hûr dikir î xwarin çê dikir yanî rihekî hevalxî vî şiklî bû zanî yekî nedigot ew xwe paş de bidim zanî ne hevalî min bike ew ez nekim zanî nava tişta te nebû em gî binê biran bûn xwişk û biran û vî şiklî bû di qofî me de mêjiyê me de vî şiklî bû rihê hevalxî yanî ku ne heva rihê hevalxî bû. Kobanê zanî zehmet bû. Yani dijminê hatî bi sîlehê xwe û tiştê xwe yê giran û îmkanî tewrê zeîf dest me de. Yanî sîlehê giran cem me tune bû. Ew rihê hevalxê zanî em serxistin. Hetanî ku heta tehalif hat xwe gihande me û disa em bi hevdu re tehalif hîn tiştekî me nêvede de tune. Ew teyare lê dixe Ew kurd dibîne lê dixe ew hesabî bibîne. Paşê dan hevalan zanî bi wî şeklî vana re got got xey em cî wana dibînin ji me pirs kin em tekmîlê wedin û jî lêxîn. Û vî şeklî me berdewam kir zanî ve koran em pêş de çûn û çûne Minbicê paşê çûne Reqê û Tebgê. Sifteh zanî tema em bînê gotî Em bûne her cokî grûpine hene. Em bi hev re. Grûpî girî bû ji halê xwe bû. Amargî grûpa xwe li halê xwe bû. Hevalên me dî zanî em me rê Heleb girt. Ku em ketine rê Heleb em rêzgar kir zanî îdan zanî ji kêş de û jêr de heta verke li hindê teyr li wir îhtîfal kirin. Qismekî jî li vê derkê îhtîfal kirin li vê pêşê. 26 Meyê zanî rêzgar bû rast etîbwar bû. Ê me medenî jî hebûn ne malan da zanî hatin paşê da mala xwe li wî cî bûn. Wa gotina ew bûn û gî baz dan û saz kirin. Ê pir kêfxweşiya ke wesif nabe zanî. Me jî zate em lê li serê Heleb bûn wê hêlê me gî biribû. Zanî kêfxweş bûn di wê tarîxê de. A paşê hemlayê de hinek Minbicê de çûn. A qismek jî bedî me Minbicê ew kir em ber bi Reqê û Tebgê de çûn. Ez wê çaxê hatime mal. Min got ez herim mala xwe bibînim. Tamam mala min di Botanê de wê çaxê heval li wer kê di mala Hezgewende de me ew ê şarekê li pêş min e mala min. Zote em pêş de çûn hevalê Amargî xeta kêş girt rehmetî. Ew ê kêş de girt zote wir de çû me jî rê Heleb û Botan ma Botan vê lê wê lê me girt û em em çûn. Hetanî zonî em rûwî çûn li wêrkê jî me bi hev ketin. Li ber Sawamhan ku tu dorî li vê hêlê dorî zeytûnê hene di tiwetir hene. Ez û hevalekî ew jî bakur bû min re bû. Soro rehmetî hîn şehîd nebûbû. Grûp xort bûn bi gul ewelî daran bimînin ez ji we re sifte hezanî li ber kê binêrim dijmin ne têde erê no ez ê bana we kim. Em çûn zote dijminî DAIŞ pêş me bû me şer kir li wer kê. Û wergo em çûn ewa DAIŞ bû. Hetanî zonî Iraqê çû. Iraqê riya ku ava kirin me hevalî girî boz re got min got ez kê herime male. Zonî min got kê ava bibe ez kê herim mal serêkî mala xwe xim binê çi qopî min hinek şehetî ne hinek mane. Tiştekê binek dibê îze şe'bu radel heyate yewmen feyestecîbul qederu. Bira kes nefikirê ku însanekî welatê xwe tune be bira bira va riha jî tune be. Însan zanî bi kerametê xwe û ser axê xwe mezin bî û îş bî û jê xwarî û avê wê û nanê tîrê xwarî. Mefikire ti caran zanî welatê xwe sûlê bidin. Yanî bifikire yanî min caran didî pîrê me zanî li bêrke yanî bînî gotî ji nan dikirin. Walla emrî xwe ser pênceyî rabûn, şêstî bûn. Digo, digo ti caran em ji vir narin. Bigire na dewlet dibê filan bê wan bê. Însanekî zanî em şebekî ji mirinê re dû me hazir in. Ew Tirkî re ma bedî rihê îsên tiştek namîne. Î mirinê xwe dixwaze were Kobanê. Ew were miletî Kurd, ew Cezîrê, ew bê Efrînê. Yanî bira kes nefikire. Em tiştekî ji kesî ne didizine û ne bi zorê jê distîne. Em heqekî me yî şer'î zanî li vê dinê zanî heye. We zimanê me, îsanliga me, çenda me ew jî em jî beşeran Xwedê xuliq kirine. Em ji xeybê natine, ji bînî behran derneketine. Wê îsanî dike zonî jî ew e ew bikî lahê pozmî jî bikî çi zehmet e. Medale zo dê gozarê tînê ti caran heqê kurdan zonî kes bir tê de nefikirê. Soxê jî em ev heqê xwe gine zonî em gihîştine vê astê yanî durumê Sûrî jî wê çê bibê lê gî sebir gerek e. Wenî ye, heyat wenî ye zonî, bir kes nefikirê zonî. Ev biqas herb zonî wê kobanî û pêş kobanî. Ez îro îro li pêş kemîrê ez şorê dikim ez zonî. Xelas qeder e mana tu nan û xwe min li vê dinê ye. Ez nemirim. Ma carekê ketime mirinê te diyan ketime mirinê. Însanê heyatê zonî nan û xwe xwe bir kes nefikirê. Û em rehmê şehîdan re dixwazin. Û ji birîndaran re zanî şifalxê dixwazin. Û bêjî miletê Kurd.